Nivîsgeha gazê ya girêdayî sotemeniya Kantona Reqayê kar li ser berfirehkirina navendên belavkirina gazê dike. Du navendên sereke li taxa El Firdos û taxa El Rimîla ya li navenda Kantona Reqayê hene ku li gorî kartên elektronîk ên ku di destê welatiyan de ne cereyên gazê li ser wan belav dikin. Di vê derbarê de nivîsgeha gazê tekez kir ku ji bo cîbicîkirina pêdiviyên welatiyan ên gazê ew dixebitin û lêkolînan pêk tînin. Ji ber êrîşên dewleta Tirk a dagirker zirareke mezin gihişte binesaziya herêmê û çavkaniyên sotemeniyê. Derbarî cereyên gazê de em dixwazin peydakirina gazê baştir bibe. Ji ber ku di van demên dawî de gaz pir kêm bûye û navendên belavkirinê ji hin taxan dûr in. Her wiha guhartina cereyê ji navenda Sadkobê jî demeke dirêj ber xwe dide. Em hêvî dikin ku reyadarên çavdêriya dabînkirina gazê dikin guh bidin giliyên me û çareser bikin.